Jan Egeland rawişkarê şanderê navdewletî yê berê ji bo Sûriyê Stefan de Mistura di kongrekê rojnamevanî de li Cinêfê di çarçoveya civîna grûpa kar ji bo peywendiya mirovî ya bi ser grûpa navdewletî ji bo piştevaniya Sûriyê got ku civîn bê encam bû tu serkeftin bi dest xwe ve nanîn derbarî rawestandina tundûtûjiyê li Sûriyê. Ameje kir ku ev dawîn civîn e ku serokatiya wê dike û got ku ew ê dest ji karê xwe berde dawiya vê mehê. Rawişkarê şanderê berê yê navdewletî ji bo Sûriyê diyar kir jî ku berpirsên Tirkî û Rûsî di çarçoveya civîna grûpa kar ji bo peywendiya mirovî careke din peywendiya xwe ji rêkeftina Sûçê ya ku di navbera Tirkiye û Rûsyê de hevdehê Eylûna borî de hatibû encamdan nû kirin. Her di vê derbarê de Egeland tekeziyê li ser neserkeftina wan di rawestandina şer û tundûtûjiyê li Sûriyê kir û serbar kir ku du erke pêşiya wan hebûn di warên mirovî de li Sûriyê, erke yekem gihandina alîkariyên mirovî û ya duwem parastina sivîlan bû. Lê derbarî parastina sivîlan de bi ser neketin û nikarîbûn bi erkê xwe derbarî parastina sivîlan de rabin ji ber berdewamiya şer û tundûtûjiyê li Sûriyê. Hemanê berpirsê navdewletî bal kişand ser pêwîstiya gihandina alîkariyên mirovî ji bo kampa Rikban ya penaberên Sûriyê ya ku dikeve di navbera sînorê Sûriyê û Urdunê de ku bi hezaran penaberên Sûriyê di wê kampê de ne û di rewşên mirovî xirab de dijîn. Herwiha Egeland bang li rejîma Esed û Rûsya û Amerîka welatê Urdunê kir ji bo derbasbûna alîkariyên mirovî di zûtirîn dem de ji kampa Rikban re.